بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Me behsî şertên destnivêjê kiribû û me behsî erkanên destnivêjê jî kiribû. Ew rûke eger Xwedê hez kir dê behsî sunnetên destnivêjê kir. Çawa destnivêjê şert û erkanên xwe hene, wesa wê sunnetên xwe jî kê hene. Û hindîke şert û rukn in, me gotibû destnivêj yan îbadet bêyî wana çênabîtin. Rukn yê di îbadetî de, şert berî îbadetî ye. Belê hindîke sunnet e, heger mirov biketin dê xêra mirovî meztir bîtin û dê xêr pitir dest mirovî veyên. Eger êk vana neket, destnivêja wî ya durist. Yewaş e bûyî miroviyê vêt xêrê dî pitir lê bên. Ew evan sunneta ji xwe neketin û pê gêriyê pê biketin. Û dê behsî neh nuqta bû me ketin. Nuqtayekê gotî bi karînana sîwakî berî destpêkirina şîştina destnivêjê. Wextê tu dest bi destnivêjê dikê berî destnivêjê bişoyî sîwakî vebû dizanê xwe bide. Ev e sunnet e. Bo çi? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bejîtin لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء. Eger ji tirsên hindê de neba ku dê zehmet bo ummeta min çêbîtin, ez da emrê wan akim ku wan sîwak karî naba gel her dest nivêjek. Ê da hingî wacib bîtin. Yani hind ya mezin e, yani hind ma bo Peygamber aleyhissalatu vesselam fermanê biketin kar înana sîwakî destnivêşîştinê. Lawaş sunnetê destnivêşîştinê mirov sîwakî bi kar bînîtin. Ya duyê şîştina her du kefên destî li destpêka destnivêjê. Wextê tu destpêkê destnivêjê şûyî, sunnete tu destpêkê destê xwe heta vêrê bişûyî, kefê destê xwe. Sunnete tu wana bişûyî. Û eger tu neşûyî, durist. Mana çi sunnet e. Çünkü dê piştî hingî şû ji vêrê heta piştî hingî şû. Ema ev şîştina destpêkê sunnet e. Bêjîtin û eger ev mirovê heşxinî ji xew re bibîtin, ev şîştina dê wacib bîtin. Du care yan sê care. Û hindek bêjin nexêr her sunnet e. Yani eger mirovek ji xew re bibîtin, ew destê xwe bişûtin wacib e. Wacib e piştî destê xwe bişûtin. Wacib e piştî destê xwe bişûtin du care an sê care. Û hedîs ya vê çendanê hey Peygamberê Xwedê aleyhissalatu vesselam ya gotiye eger êk ji xew re bû bila destê xwe bişûtin. Çünkü ew nizanît ka destê wî kî ve çûyîne. Û berê wekî vê gavê jî nebû. Erdekî nivizban çûl bû meselen xanî wanekî vê gavê mehfîr û dûşek û çi rayê xistî û paqij nebûn. Heta vê gavê jî Peygamber aleyhissalatu vesselam wextê dibêjîtin fermanê vê çendê diketin qesta û çineyiyê nehatiye îlla saxlemiya mirovî ya tê de. Mesela mirovî destê xwe dikire, mesela tu dixewî dekire di xwe re, dekire di difina xwe re, dekire nav ewretê xwe re. Tu nizanî destê kî ve çi bi şevê te xweşxwînî. Lawa ya îlawa ende ulema dibêjin wacib wextê mirov ji xew re bî destê xwe bişûtin. Du cara yan sê cara. Wekî di hedîsê de hatî. Hindekî dibêjin nexêr sunnet e. Ema bo destnivêjê sunnet e ku tu destpêkê destê xwe bişoyî. Ya sêyê gotî ku mirov tiblên xwe di navê re bîn bibe, tiblên dest û yên pêya jî. Û li livandina gustîrkê yan saetê eger destê mirov bîne. Ev e sunnet e eger av negehtê. Eger av gehtê sunnet e, eger negehtê wacib e. Wextê tu destnivêja xwe dişoyî, heger tu bizanî nav tiblê tar û tar nebûyîne, wacib e tu tibla nav re bînî û bey de av gehtê yê dest û pêya. Heger tu bizanî tar nebûyîne, wacib e. Ji xwe eger tu bizanî yê tar bûyîn, hingî ne wacib e, çunku ev e tarbûn. Dê mîn derwêrê ve hikim bû sunnetiyê, dê bîde sunnet heger tu destê xwe, tiblê xwe nav re bînî û bey û yê pêya jî. Yani eger av negehtê, wacib e. Eger geheştê, sunnet e tu wekî. Û mesela gustîrkê yan saetê jî eger av negehtê, wacib e. Bînî û bey de av gehtê. Av işte binwêrê jî. Ji xwe eger av gehtê, xelas. Nuqta çarê gotî herwesa sunnet e mirov tibilên xwe di nav riyên xwe jî re bînî tu bibedin. Ev ê jî tafsîl ya bû hey. Çawa? Eger rihêt mirovekî titanik bin û şefaf bin, yanî bin ve diyar diket cild, hingî wacib e av gihîte cildî. Çimku şîştina serûçava rukn e, mane wacib e, ferz e, divê serûçavê xwe bişût. Eger rih titanik bin yan xefîf bin, wacib e av gihîte cildî. Îca perxandinê bît, çawa bît vê digihetê. Ema eger ev rihê tenê boş bin û dibor bin û cil diyar neketin, hingî ev perxandina he dibîte sunnet. Ev ji wekî tibila. Eger eger titanik bin, wacib e tu avê bigihînî çimku ji nav de diyar dikin. Eger ji nav de diyar nekin, çimku di borin û tijî ne, hingî tu dimîn te li wêrê sunnet hema dê nav re perxî. Çimku Pêxemberî aleyhî selatu weselam wextê dest nivê şîş da mistek avê kete destê xwe û da avê te nav rêyê xwe re û da perxînît û da bêjît Rebbil Alemîn Ezze we Cel wisa emrê min ê kirî. Îdem perxandina nav riha re sunnet e. Sunnet e. Bes eger rih tanik û xefîf bin, wacib e ku çî di av gihîte cildî. Ev e çû. Ya pêncî gotî mesha her du guhan digel mesha serî ev e jî sunnet e. Ya sunnet ew e wekî dersa çûyî ji de me gotî mirov tiblên şehdê bikete di guhê xwe de û tiblê beranî pişt guhê xwe paqij ket û tiblê şehdê ji nav de guhê xwe paqij ketin. Ev e jî sunnet e ku bi ava serî guha jî meshekê wekî dihî me gotî. Ya şeşê gotî şîştina serûçava û dest û pêya sê cara wekî berî nûke jî me gotî dersa çûyî de sunnet e. Yani eger tu carekê bişî me gotî jî me got dersa çûyî me got farz e mane carekê bes cara duyê û sê sunnet e. Hedîsî hey Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem carekê dest nimêja şîştî û ya hey jî du cara şîştî û hedîsa hey sê cara jî şîştî. Cara yekê farz e. Tu bike du car sunnet e, bike sê car jî her sunnet. Îden tu şê carekê du cara bişû, carekê jî sê cara bişû. Û dirist e jî tu meselen ser û çavê xwe du cara bişû, destê xwe sê cara bişû. Ev jî dirist e. Ser û çavê xwe carekê bişû, destê xwe du cara bişû, pê xwe sê cara bişû. Yani ek dest nivêj de ha. Ek dest nivêj de mutenewwe kî, ew jî dirist e. Ku tu çî dest nivêjekê hemiya carekê bişû, hemiya du cara bişû, hemiya sê cara bişû. Muhîm cara yekê wacib e, cara duyê û sê sunnet e. Ya heftê ku dîşîştina destê rastê beriyê çepê û pê rastê beriyê çepê ev e jî sunneta ye. Wekî dersa çûyî de me gotî. Ya heştê ji sunnetê destnivêjê ye. Wextê mirov xilas bî dibêjîtin Eşhedû en la îlahe îllallah û enne Muhammeden ebdullahî ve resûluhu. Piştî mirov ji destnivêjê xilas bî. Çimkî ya hatî di Sehîha Muslimî de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin Ma minkum min ehedin yetewedda'u feyebluğu ew feyesbuğul wudu'e. Nîneyek ji we destnivêja xwe timam û can û taze bişûtin. Thumma yeqûlu paşî bêjit eşhedû en la îlahe îllallah ve enne Muhammeden ebdullahî ve resûluhu. Bêjit eşhedû en la îlahe îllallah ve enne Muhammeden ebdullahî ve resûluhu. Ez şehadet dem ku Allah e yê bi heq şe ji îbadetî û xeyrî wî hemî batil in, hûndî ke Muhammed e ew ebdê Xwedê ye û pêxemberê Xwedê ye. Her kesekî vê bêjit îlla futihat lehu ebwabul cenneti themaniyeh yedxulu min eyyîha şa. Heger ew hemî destnivêja vê dibêjî piştî hingî dê her heş dergehê biheştê bûyî vebe roja qiyametê kîj dergî wî viya tê raçite jor. Eşhedû en la îlahe îllallah ve enne Muhammeden ebdullahi ve resûluhu. Û ya hey jî eşhedû en la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh ve eşhedû enne Muhammeden ebduhu ve resûluhu. Û ya hatî di rîwayeta Tirmidî de ev zêdehî ye. Piştî tu vê xirê dibêjî eşhedû en la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh ve eşhedû enne Muhammeden ebduhu ve resûluhu. Yan jî bêjî eşhedû en la îlahe îllallah ve enne Muhammeden ebdullahi ve resûluhu dê vê zêdekî Allahümme cealnî mînet tewwabîn ve cealnî mînel mutatahhirîn. Û ya hatî jî dê vê jî zêdekî Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedû en la îlahe îlla ente estagfiruke ve etûbû îleyk. Tu ya ewil tenê bibêjî ew ecr û fadl dê geh de te. E her du gê dijî du zêdekî ew jî sunneteke û xêreka diye dê xêreka ji dayiye de te. Sunneta dehê ku du mayîkê ji sunnetê bi dest nivêjê gudîkirina du rikaetên dibêjinê salatul wudu nivêja dest nivêjê û ev ê jî xêreka mezin a hey û ev e dê bi me behsî wê de kirin di nav nivêjê sunnet de piçekî berfirehtir eger Xwedê hez bike û her kesekî dest nivêja xwe can û taze bişût û piştî hingî du rikaet sunnet biket. Wekî Pêxember dibêjin aleyhîsselatu wesselam û hizrêt xwe nivêja xwe de biketin, hizrêt xwe ji nivêjê nederêxît, nekefte dalga û sehbeta digel nefsa xwe, hizra wî hemî di nivêja wî de bît, Xwedê Teala dê gunehê tu yê berî hingî bo xefrînîtin. Ev e hindek ji sunetê destnivêjê bûn. Û eger Xwedê hez ke dersa vê dê behsî xeletiyê destnivêjê keyn ev ê barbalav nav xelkî de. Rabb el-Alemîn îbadetê me ji me qebîl biket û berê me bidete wê ya rast û durist ya Pêxember aleyhîsselatu wesselam pê hatî. Welhamdulîllahi Rabbil Alemîn. Sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Wallahu a'lem.